Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb min Xezainil Ereb 21. Nivîskar Selîm Îbrahîm Sadir, Werger Abdulazîz Hatîb. El-Faslu Thaminu fî Mehasinil Exlaqi we Mesawi'iha. Beşa heştê derheqê exlaqê xweş û nexweş de. Qale ba'du selefi, El-Hesenul Xuluqi zû qerabetin indel ecanîb we seyyi'ul xuluqi ecnebiyyun inde ehlih. Alimeke yê berê gotiye, Kesê exlaqxweş li nik xerîba jî xwey mirov e. Yê exlaqnexweş di nav mirovên xwe de jî xerîb e. Ve qale Emr bnu Me'dî Kerîbin, Me'dî Kerîbe, El-kelamul leyyinu yulînul qulûbe elletî hiye eqsa mine's-suxûr. Wel-kelamul xeşinu yuxeşşinul qulûbelletî hiye en'emu minel herîr. Emrê kurê Me'dî Kerîb gotiye, Ştexaliya nerm dilê tehl jî dilê ji tehta hişktir nerm dike. Ştexaliya hişk dilên ji hervîşim nermtir jî hişk dike. Ştexaliya nerm dilên ji tehta jî hişktir nerm dike, ştexaliya hişk dilên ji hervîşim jî nermtir hişk dike. Weqale ba'dul udebai, Men sae xuluquhu daqe rizqu. Edîbekê gotiye, Kesê exlaqnexweş bibe, kesê exlaqnexweş bibe, rizqê wî kêm dibe. Çira rizqê wî kêm dibe? Çimku ti kes niko navê pê re muamile bike û kes navê pê re îşek muhîm bike û yanî yê mînê tinê û rizqê wî yê nefireh be. Weqale axeru, Husnul xuluqi we husnul ciwari yu'emmirani diyare we yezîdani fil e'mar. Alimek din jî gotiye, Exlaqê xweş û cîraniya xweş diyara ava dike, yanî memleketa û gunda, şehra ava dike û xweş dike, emra dirêj dike. Weqale Eliyun, Men lanet kelîmetuhu wecebet mehabbetuhu. Îmama Elî gotiye, Kesê kelîma wî nerm bibe, mihebbeta wî wacib dibe. Kesê kelîma wî, peyva wî, îştihadiya wî nerm bibe, mihebbeta xelkê li derheqê wî de wacib dibe. Îştixaliya wî xweş dibe, îştixaliya wî xweş dibe û dil dil têhn dibin bal nêzîkbûna wî va. Însan bo dûstbîna wî bi hev re pêşbaziyê dikin. Mana wê hat fêhmê, yanî kesê kelîma wî nerm bibe, mihebeta wî li der însana zêd wacib dibe, ştexaliya wî xweş dibe, ştexaliya wî jî xweş dibe û dil têhn dibin, yanî bal nêzîkbûna wî va xelk bêhriya wî dikin, însan bo dûstbîna wî bi hev re pêşbaziyê dikin, ber heva dibezin, diqena em nêzîk wî bî. Weqale Hekîmun, Aşir ehleke bi ehseni exlaqik. Weqîle sû'ul xuluqi yu'dî li'ennehu yed'û îlâ en yuqabele bimithlih. Aqilmendekê gotiye, Ehl û eqrîbayên xwe re bi exlaqê xwe yê herî xweş tevgerî bike. Bi eqlebayê xwe re bi exlaqê xwe yê herî xweş tevgerî bike, muamele bike. Hatiye gotin, exlaqê neqenc têger e, yanî bilav dibe. Exlaqê neqenc têger e, bilav dibe, çimkî yê himberî xwe yê yê himberî xwe hay dide li ser bersiva bi mislê xwe. Wexta exlaqê yekê nexweş be, yê dijî hay dide ser exlaqê nexweş. Çimku ew jî welî yanî bivê bersiva wî bide. Sahibe raculun raculen ma'rufen bi su'il xuluqi felemma faraqehu qale qed faraqtuhu ve xuluquhu lem yufariqhu. Rojekê zelamekê. Bi yek exlaqnexweş nexweşî exlaqnexweşî va exlaqnexweşiyê meşhûr ra hevaletî kir. Yekê ra hevaletî kir, vica ew zelamê hevaletî pê ra kirî exlaqnexweşiya xwe meşhûr bî, merûf bî. Dema jê veqeta got, Ez jê veqetam lê exlaqê wî jê veneqeta. Ez cem çûm, ez jinik çûm lê belê exlaqê wî ma pê ra. Ve nezera feylesûfun îla raculin hesenil wechî xebîthin nefsî feqale beytun hesenun ve fîhî sakînun nedlun. Feylesûfekê li însanek rûspehî û nefspîs Yanî rûyê wî spehî lê belê nefsa wî û exlaqê wî pîs nêrî û hûlî got. Qesrik spehî ye lê niştecihik elçax tê de dijî. Yanî sakinê wê, sakinê wê qesrê ew ê ku li wê qesrê de disekine elçax e lê niştecihik elçax tê de dijî. Hukiye enne ba'da haşiyeti Ca'fera seraqa cewhareten nefîseten ve ba'aha bi malin cezîl fe enfeze Ca'feru ilel cewheriyîne bi sifetiha feqalû ba'aha fulanun min muddetin thumme inne zâlikerreculellezî seraqaha qubida aleyhi ve uhdira beyne yedey Ca'fera Felemma ra'a ma zahara aleyhi qal, Arake qed tegayyara lewnuk, eleste yewme keza talebte minnî hazihil cewhera, fewehebtuha lek, thumme emara lilcewheriyyi bithemenîha ve qale lirrecul, Xuzhel an malan tayyiben ve bi'ha bithemenillezî yatîbu xatiruke bih, la tebi' bey'a xaifin. Hatiye hikayekirin ku zelamekê ji xasên Cafer, Caferê Bermekî, wezîrê xelîfeyekî Ebasiya, xasîkê zelamê ji xasên wî cewherek gelek bi qîmet dizî û bi fiyetek pir bilind firot. Ço sûka zêringera û bi fiyetek pir bilind ew cewher firot. Cafer ji Cafer ji bibînê wesfên wê wê da nav zêringera. Cafer jî bibînê wesfên wê dan nav zêringera ka wesfê wê cewherê çi dişte û bilav kir nav zêringera da bilav kir. Cewab jê re hat ku filan kesê filan rojê ev aniye û firotiye. Ew cewher aniye sûkê û firotiye. Pişt re ew zelamê dizgî girtin û anîn huzûra Cafer. Dema hal û belengaziya hal û belengaziya wî dît, got. Yanî te ku Cafer hal û belengaziya wî zelamê diz dît, hûlî got, Ez dibînim ku madê te qulibiye. Ma qey te ji bîr kir ku filan rojê ew cewher ji min xwestibî û min jî hediye dabî te. Pişt re emir kir ku perên zêringer bidinê û ji zelam ji zelamî re got, Niha wê bi helalî ji xwe re bigire û ne bi xof, bi fiyetek ji bi dilê xwe ji xwe re bifiroşe. Yanî weçê kir kes bê nehesî ku ewî ew cewher dizî û welî Planê welî çêkir ku heç wekî hediye dayî wî û wî jî birî ji xwe re deqana bibire ji xwe re bifiroşe. Weqale Ebdullah ibnu Tahirin, Kuntu indel Me'mûni yewmen fenada bilxadimi ya gulam felem yucibhu ehedun thumme nada wesahe ya gulam fedexele gulamun turkiyun wehuwe yeqûl ma yenbegî lilgulami en ye'kule wela yeşrab Kullema xerejna min indike tasîhu ya gulam ya gulam îla kem ya gulam fenekesel me'mûnu re'seh tewîlen fema şekektu en ye'muranî bidarbi unuqih thumma nazara îleyye thumma nazara îleyye feqal ya Ebdallah inner recule îza hesunet exlaquhu sa'et exlaqu xedemihi ve îza sa'et exlaquhu hesunet exlaqu xedemihi Ve inna la nestati'u en nusi'e exlaqena li tehsune exlaqu xedemina. Abdullahê kurê Tahir got, Rojekê ez li nik Xelîfe Me'mûn bûm. Bankir xulamê xwe kesê cewab neda. Dîsa bi dengek bilind gazî kir, Ha xulam! Wê hingê xulamek tirk hat mal de hûlî digot. Qey xwarin û vexwarin ji xulama re nîne? Çiqas em ji cem te derkevin, cih de tu bandikî ha xulam, ha xulam, heta kengê ha xulam? Me'mûn demek dirêj serê xwe serê xwe da ber xwe, min dilê xwe de got miheqeq yê emrê min bike ku ez serê wî jêkim. Piştre serê xwe bilind kir û rûyê min nêrî, li rûyê min nêrî, hûlî got, Ha Ebdullah, zelamek dema exlaqê wî xweş bûye, exlaqê xadimên wî, xizmetçiyên wî xirab dibe. Wextê exlaqê wî xirab dibe, exlaqê xadimên wî xweş dibe. Vêca heçî em in, em nikarin exlaqê nebaş bikî, exlaqê xwe nebaş bikî ji bo xweşbûna exlaqê xadimên xwe. Yanî însanek zalim be û hişk be û bê musamehe be, xizmetçiyê wî, memûrên wî yê bin destê wî de exlaqê we xweş be, çimkû yê jî bitirsîn. Wextê ku nerm be û exlaqê wî xweş be, Yanî hin însanên bin emrê wî de yê exlaqê xwe nexweş bikin, vêca em nikarî ji bo yên bin emrê me de exlaqê xwe xweş bikin, em exlaqê xwe pîs bikin, exlaqê xwe nexweş bikin. Hulî got. Ve kâne ibnu Umera îzâ ra'a eheden min abîdihî yuhsinu salâtehu yu'tiquh fe'arafû zâlike min xuluqih fekânû yuhsinûne salâte mura'aten lehu. Fekane yu'qibu fekane yu'tiquhum feqîle lehu fî zalike feqale men xede'ena fîllahî în xede'na lehu. Abdullahê kurê Umer, kurê Umerê kurê Xetab wextê dîdîta ku yek ji ebdên wî spehî nimêja xwe dike. Ew azad dikir. Wextê nêrî ebdêk wî spî nimêja xwe spehî dike, ew azad dikir, serbest berda. Vêca ew jî bi vî exlaqê wî hesiyan. Yanî xulamên wî, evdên wî bi vî xulamê vî exlaqên wî hesiyan, sirf dawe ku bikevin çavê wî de vî û bên azadkirin, nimêja xwe spehî dikirin. Ev jê re hat gotin, gotin ew te dixapînin ya Abdullah. Hûlî cewab da, Kesê di rêya Xwedê de me bixapîne, em ê bi wî bixapîn. Yanî eger bi Xwedê me bixapîne, rêya Xwedê de me bixapîne, em jê bixapî zerar nake. وروي أن أبا عثمان الزاهد اجتاز ببعض الشوارع في وقت الهاجرة فألقي عليه من فوق سطح في سطح طست رماد فتغير أصحابه وبسطوا ألسنتهم في الملق للرماد فقال أبو عثمان لا تقولوا شيئا فإن من استحق أن يصب عليه النار فصب عليه الرماد لم يجوز له أن يغضب. Hatiye rîwayetkirin ku Ebû Usmanê Zahid rojekê di kolanekê re diboriya. Rojekê di kolanekê re nava gunda, nava bajêr de diboriya, tam nava rojê bî. Nîvro bî, nava rojê bî, ji serê banekê, serê banê xanîke, xanîkekê yekê tiştek tejî xwelî serê wî de rijand. Teştek, tiştek, tejî xwelî serê wî de rijand, feqe û mirîdên, mirîdên wî enirîn û dest bi xeberan kirin, xeber kirin yê xwelî avêtî. Ebû Osman ji wan re got, Tu tişta nebêjin. Yeke musteheqê ser serdarijandina agirî be, yanî gunehkar be wek me û layiqê serdarijandina agirî be, vêca xwelî li ser de bê rijandin ne dirust e ku bixeyîde. Yanî heqê min li xeyîdandinê nîne, ev ceza ke ji terafê Xwedê ve serê min de hatî û ez musteheqê agirî me serê min de birijî, vêca ew ê ku musteheqê agir bi serê wî de birijî, vêca xwelî serê wî de birijî, ev ne dirust e ku bixeyîde.